Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê ez Emel Elî ez ê bi we re bim di xelekeke nû ji bernameya Bîranînin Gustîlê. Di xeleka me ya vê heftiyê de ez li mêvandariya bavê Pala û diya Pala me. Wê biaxivin li ser çîroka hevjîntiya wa û awayê zemawenda wa. Destpêkê em xêratna we dikin di bernameya me Bîranînin Gustîlê. Serçava te hatî bi xêr û silamet ehl û sehla. Ser serê me hatî xêr û silamet serçava Xwedê bi we re jî bê. Spas û em careke din jî bi xêratna we dikin. Bavê Pala tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin ji kerema te? Ez Cemale Amirê Qêsim im, Ebû Palo dibêjine min, el Dêrikê me. Ev 79 de em zewicîne, şûrê 35 salan ewlê em zewicîne. Heft sala 79. Belê. Tu jî dikarî xwe ji min re bidî naskirin? Ez navê min Fatima. Ez ji Dêrna Qulinga me diya Pala. Em careke din jî bi xêr hatina we dikin. Bavê Pala ji kerema te tu dikarî ji me re biaxivî li ser çîroka hevjîntiya te, çawa te diya Pala dît? Xwedê berê em kirîvê hev bîn. Me hev do nas dikir. Mala mamê li Dêrkê bî. Got dibe keşkekiya me heye û em çûn cara ewil em di sê zilam em çûn merê ez û birayê xwe û hevalkî me em çûn me dît û carek di jî em çûn. Me spayê eseyî kir me got ewa got were û cara dî me em çûn teqrîben me xwest me nextê xwe vebirî. Hingê 10,000 me xwest. Nextê 10,000 bî wextî. 10,000 wextî gelek bî. Me rabî me çû me got şolê da ez bo awerê heftiya werê em ê werin şiraniya xwe bixwin. Kezî zer kezî şekir Kuştum qet rehm nekir Dahma lêvê te xweşir Xweştir e şîr û şekir. Berî hûn şîraniyê bixwin ti astengî neketin pişiya we de ji aliyê malbata Diya Pala ve? Xwedê no no em me safî kir me sê çar cêb evê cêbê Toyota berî hemî cêb bî me girt û me çû şîraniya xwe xwar me şîraniya xwe xwar û me rê de cêbê me xira bî rê dûr bî cê dûr na qulinga bî me şîraniya xwe xwar heta me musmê xwe rakir me çû me kire dawat sala 1979 heyva nehane ew li tê bîra min. Diya Pala dema ku bavê Pala hatî tu xwestî çi hestê te bû wê rojê tu muwafiq bû yan na? Wallah elhamdulillah muwafiq bûn me hevdû nas dikir û em kirîvê hevdû bîn û ez ne poşman im elhamdulillah. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Piştî şîranî bi çi qasî bû dawet? Wala şûrê sê heyva çar heyva welê nayê bîra min sibehê sê çar heyva piştî ma. Bê pahîz e. Belê. Bavê Pala roja daweta te çawa bû? Xwedê dawetê hingê dawet sê şev û sê roj bi me sê şev û sê roja lê didan. Û dihol û zirne bî ev cihaz me cihazê hejî nebîn wextî. Qûr me veda xwarin û alem diha sê çar roja li ser çavê me de diman. Dinya xirab bî. Hingê alem zehmet bî. Mesrof diçû ew diçû. Pas ma şerjê dikir. Ne 15 kîlo dua, 20 15 kîlo çû. Dora zirne bê û me wek adetî kevin me daweta xwe kir û elhamdulillah silametî. Çi adet hebûn di daweta te de? Adetê Hê hingî. Hingî adetê kevin bîn. Birazava hebîn. Çawa bû ev? Birazava di dû werê mihore yanî dîn murafika. Zanî ça. Mesela şîret mihot kirin, mih ew dît kirin û bin başka pîrek alî bîrkî bîn û zilam vî alî bîn. Wextî bîka dihat mo çû hê wextî bijî wela bîr giha serê beled an serê gund mo çû serê ban. Carek tejî çeqolat û pere dikirin wextî big bihata werê nêzîk û mot avêt pêşiya bîkê bû serê bane û nehda hezaran mora. Ew car mot zaroka girta wa pere wa çeqolata ev werê adet bî. Ew şerbik bû şerbik hebî. Şerbik dişkest û zarok qat girtê de. Ev tiştê werê adetê kevin xweş bî. Werê ca nîga big dihata wê de esra dihat. Heta dihata moçû heta dor saet dehê şevê yazdehê şevê. Adanê berê hebin girtin berdan hebî. Yek bî hakim weke meselen û şerta çêdikirin çûn mirîşk danên, çûn pazê xelkê danên, elokê xelkê şer çêdikirin yanî yê cîrana gundiya û xerc xorta distandin meselen. Meselen her xortakê sed wereqe wextî deh wereqe yanî hingê gerek bî deh wereqe yanî ev bêj bîş mesrufa dawetê re. Tiştê welê hebin e. Daweta te sê roja ma û her sê roja dihol û zir nebî. Erê wala. Hemû elanê bî hingî. Diya pala roja berî dawetê roja pişiya dawetê hina te hebû yan na? Walla hina hebû ededê berê ewilî ji esrê pê de berbûdî dihatin. Berbûdî dihatin û di cî bîn an sê cî mesela sê çar keçik bûn di pîrekê mezin bûn di zilam bûn. Bar re dihatin. Karê xwe tanî digurandin, şer jê dikirin, êvarî şîva xwe çêdikirin û destê bûkê hine dikirin û sereyê hine dikirin heta dibû sibeh. Dibû sibeh wê jî şiştibana xwe li wayê berbûdî. Wê keçikê cîranê wê derê cîranê me hemû dixwestin keçik dihatin hinê. Cem hû diman heta demê xewê ew bela dibûn diçûn gundiyê me hû. Û sibî vêce bûka xwe hazir dikirin, cilê wê lê dikirin diman hêviya xêl heta vêce xêl dihata bûk danî. Roja ku xêl hatîn tu ji malê derxistîn çi hestê te bû wê rojê? Wallah hestê min jî jeka xeyrî xwavî. Berbûdiyê dihatin ew dixemilandin hazir dikirin heta vêca xêl dihate. Wextê xêl dihate bûk hazir bû der tê xistin û trombêlê pê re dihatin pê re hemû der diketin dihat. Wextî me çûyî dambînê, wextî me çûyî anê li adetê wa piştderî digotin. Piştderî çawa anê? Divê tu tiştekî bidî ehlê mülkê. Pere na tiştek yanî bidî wan. Ev cem me bi adet nebî. Vêca asîdin gola min nadin mirovê wê. Rabî ma min Elî got em ê baranê reş conegayê reş bidinê. Yani an baranê reş bidinê behsa min dikirin yanî. Ewa dibû qey rast e. Were pişta ew xwe henek bî. Ew xwe behsa min dikirin. Gavê baranê reş bidin. Ji heta werê ji wastandin ew hîle li wan kirin anîn. Heta dane wa. Ca mo sê roj şevarê da roja înê heta nîvro bî dawet xilas bî. Ser sibeya xwe dertînan. Çarşemê nîvro lê didan û roja pêşemê jî lê didan. Roja sê nîvro xilas dibî. Heta saet yek firavîna xwe dixwarin. Ser sibeya xwe dertînan hingê ser sibeyê bî. Ka çi çê dihat. Û wê rojê xilas bî dawet. Sê roj û sê şev. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govend el dinya malay wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î xame. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govend el dinya malay wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î xame. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govend el dinya malay wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î xame. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govend el dinya malay wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î xame. Tu çawa dibînî dawetê yê berê xweş bin yan jî dawetê niha? Xwedê berê xweş bin keyfayê bêtir hebî lê mesrof jî dêre bî û mesrof û ew sê çar roja ew alemê çavê min de û mesrof û ezabê wê hebî mod behedilî malên min yanî bes keyfa wê jî hebî sê çar roj bî zanî ev mereqê henê ev tiştê henê weke niha nebî. Dawetê niha de jî weke tu bêjî ev adetê te gotîn berbûdî û pişterî ev nemane niha. Ê na êvara henê heye û sibê bîka xwe tînin û dê din heta saet 10 11 şevê û xilas bî. Yani tu dibînî dawetê berê xweştir bînî. Berê keyfayê bêtir hebî gelê xweş bî sê çar roj bî xort û keçik têr direqisî û tu mereq û tu ew dî meşakil nebî mo tiştî nedfikirî. Belê. Diya Pala tu çawa dibînî dawetê niha xweş in yan jî yê berê? Walla yê berê xweştir bîn. Yê niha 102 bi keyf nînin. 102 bi keyf niha nînin. Ne wek yê berê ne. Berê xweştir bû ji niha. Ne wek yê niha. Vay lê nazê, vay lê nazê, Nazdarê nazê, beşê ziravê nazê. Vay lê nazê, vay lê nazê, Nazdarê nazê, beşê ziravê nazê. Diya pala her keçek di malê de berî bi zewcê pêşerojekî ji xwe re destnîşan dike. Gelo piştî tu zewicî pêşeroja te pêk hat yan na xewna te çû serî? Ez yok ey keçik di malê de em ho mebsût em ho ji xwe re yanî milkê min ho mala min ho bes ne weke ya zilamê min ho e. Yanî her çiqa min ho bêjê min ho di malê de mebsût e û min ho yanî serfiraz e ne weke mala zilamê min ho e. Yanî min ho ji xwe re difikirê min ho diheqê yanî min ho çawa malekî ji xwe re bike. Wextê min ho mêr kir mesela mala min ho çêbû zarokê min ho çêbûn. Bû milkê min ho mala min ho e. Elhamdulillah hemû hilmê min ho diheqiqin yanî zarokê min ho çêbin mala min ho çêdibê zilamê min ho çêdibê min ho nepoşman e. Elhamdulillah min nepoşman e. Rewşa we niha çawa ye? Xwedê rewşa me baş e. Yanî dimeşê elhemdullah baş. Belê em gelekî spasiya we dikin bavê Pale û diya Pale ku we derfet daye me em derbasî mala we bibin û em va bîranînê we bînin bîra we û em hîvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî bi hev re berdewam bikin. Saeta te xweş û xêr û silamet te hatî Xwedê we binecihînê di şixulê we de. Elo sehla ser çava xêr û silamet Xwedê we biwefqînê. Spasiya we dikin.